Yekîtiya Ewropayê heft kes û du seziyên Îranî ji ber girtîna serswaya welatiyên Ewropî ceza kir. Roja duşeme, Wezîrên Derveyên Yekîtiya Ewropa, sîzayên dî jî heft kes û du seziyên Îranî ji ber rola wan dî girtîna hemwelatiyên yê de pejirand. Yekîtiya Ewropayê ve kiryara Îranê veke siyaseta rehîngirtînê ya bî piştgiriya devletê dibîne.